Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkûdo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku êvara Badînan a rojanê tête pêşkêşkirin em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bi wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çav giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zayîn û zanyariyên mêvanê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên zor berêz ev rû em rabûyne mêvandariya mamostayê ayînî yê zor hêja mamosta Mala Zahid Es'ed. An heya Xwedê babetê me ev rûke dê li dûr mîratî bîtin di Îslamê de. Îslamê çawa mîrat dabeş kiriye? Çawa hizra kiriye ka her êkê çend bigehîtê? Çawa behsê hindê kiriye kesanek bimrîtin piştî hingî dê çawa milk û malê wî hête dabeşkirin? Dibêjin nîviş Nîva pişka nîvê bo kiçê xedir lê hatê kirin. Civakê me we dibîjî tu bîtin gelek ji xelkî jî hindek ji civakî we dibîjin bît gelek xelk we bêjin. Dema hesayek bo kurî bîtin nîv bo kiçê bîtin dibêjin xedir lê hatê kirin. Mamostayê anî dê me behs ketin ka hikmet di vêrê de çi ye dema nîv bo kiçê bîtin. Erê piştî mirina mirovî, mirovi çêt wesiyetekê binivîsît û kar pê bête kirin û malê mirovî wekî ku mirovî viyay kar pê bête kirin û bête dabeşkirin û teserufê tê de biketin. Ev pêre û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên pirêya wan jimare wên ser şaşê diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bigihîte mamostayê. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev ribû êvara badîna. Xêr dar min Xwedê Zor zor spas. Mamosta li destpêkê wekû pênaseyekê deyne ser mîratî yanî mîrat çi tiştek e û di îslamê de gotiye çi tiştî ev e mîrat e. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Mirov wextê sax bît ku çi tişt mirov heye dibêjinê milk. Belê. Heke bi erebî em biaxivîn dibîn ev e milkê wî şexsî ye yê sax e. Piştî we ku ev mirov e mir ev malê wî hêlê xwe re dibêjinê mîrat. Mîrat ev e. Vîca ev îlme jî ew ê wek ku hinekê dê behs kin bêjine wê îlmul mîrat, bêjine îlmul feraîd, bêjine îlmul hîsab. Ji ku behsê vî malî diket. Wextê we ku êk mir piştî wî malê wî dê çi lê kin? Ev e meqsûd bi mîratê an feraîd an îlmul hîsab ha mewduê wî ev e. Zor baş e. Di Qur'ana pîroz de û hedîsên pêxemberî de yanî çawa behsê mîratî kiriye? Kîj xala giring em bêjîn gelek giringî dayê, çawa giringî dayê, çawa behs kiriye ku ev mîrate bi diristahî em bêjîn kar tê de bête kirin û bête dabeşkirin wekî ku pêxemberî û Xwedê gotî. Ev e ev ê îlmê di îslametiyê de qedr û qîmetê xwe gelekî hey. Îhtîmameke zêde pê hatiye kirin di Quranê de. Çiku berê îslametiyê zilmeke zêde dihate kirin. Bo dabeşkirina ya malê terîkeyê an ya mîratê li ser saxa wextê yekî miriba. Meselen jinik nedibîne waris, biçî nedibîne waris, kî sîlahê telgirî dîfa'ê ji qebîlê têt ew waris bî, jina wî wî kiça wî û ewê wî. Keç an jin ev e hatine mehrûmkirin. Ji ber vê çendê îhtîmam gelek pê hate kirin. Bi serîhê Quranê hat tewzîa ya malî. Mirovek mir, hindek kur hene, hindek keç hene, nesîbê wan hinde ye. Zelamek mir, jina wî hinde ye, jinek mir, nesîbê wî hinde ye. Ji ber vê çendê em berê xwe danê di Quranê de gelek bi serahet wekî me gotê hat û Pêxemberî jî eleyhî selatû wesselam tekîd li ser kir. Gotê teallemul feraîda we ellimûha ennase. Gotê îlmê feraîdê xwe fêl kenê û nîşa xelkê jî bide. Ez bimirim, piştî min wextek bête ve êk nebît an gelek bi zehmet bikevît ev mal bête tewzîkirin vêca îhtîmamê pê bikin. Her wisa bisilmanan jî îhtîmam gelek pê kir ji ber hindê. Zor baş e. Kengî mîrat tête dabeşkirin? Piştî mirina mirovî êkser yan jî dema kesê sax jî bîtin, wekî me gotî milk e, bes wextê mird bîte mîrat, yanî bîtin hinde kes wextê yê sax jî evî milkî lêk vediket, yanî biştî hinde bo vî û hinde bo êdî bi haziriya hemiya û bi rezamendiya xireka jî lêk vediketin. Yanî wextê mir ferz e û fere lêk veken yan hêşta yê sax jî ew dişêt wediket. Ev e irfa hindeka ya wediken, em bêjîn Ya dirist eve ye ev mirove wextê wek wî mal hebît ka çend e. Heke êkê ji mirovê tu yê hebît, haletê wî bê serûber bî, zirûfê tu yê xas bin, yê seqet e, yê dîn e, yê kûre ye, xudan eyal e, subhanallah meîşetê wî ne yê baş e, ew tişê bi sexbîniya xwe, malê xwe hindekê bi detê Çimku dê wî em bêjîn eziyeta dî xilas ketin. Bê pare ye, bê tişt e, mihtac e. Belê. Mesela kur yê hey kiç yê hey çêd bît kiç ya zengîn e, meaşê wê gelekê baş e, bes kur yê hey kurê wî yê bêçare ye. An bil'ekis kur gelekê baş e, kiça wî da bîte şî ne da bîte şî ya zeîf e, bêjî te kurê xwe û dilê hewa nemînît ez dê misade kiça xwe kem, wexta hewa yê baş e wê baş nîne, hindî yê sax ew vê wî heq yê hey hû bikete he. Çiko pêxemberê gotî i'dilû beyne ewladikum, i'dilû beyne ewladikum, i'dilû beyne ewladikum. Sê cara. Edaletê bikin mabeyna eyalê xwe de. Wî ev heqê teserrufê yê hey. Ema ev uslûbê dî ew ê rad bim saxbîniya xwe tewzî diket. Hinde bû filanî, hinde bû filanî, hinde bû filanî. Em dê bêjîn ya baş ew ew weneket. Mala xwe tewzî neket. Heke wî tewzî kir îhtîmal heye pişêngî warisê tu mirovê tu çavê xwe nedene wî bixwe. Şelelî bît, 10 salê sax bît piştî hingî muhtac bîtin û eyalî baş nebî çavê xwe nedenê hingî ew jê xilas wextê dayê bi saxbîniya xwe. Wextê bi saxbîniya xwe dayê ev ew jê xilas bî. An xwe bikete hiseyt gel wan îhtîmal ya heye evê te ku ew malê xwe bide tê kurê tu ne an kiça wî ye an ne ka kî ne şorêsê tu ew berî wî bimirin hema. Hingî ew warisê wan e. Feyden vê haletî de wî te'dal warisa kir. Ya li hemiya bi edalettir ev e ye. Wekî me gotî bi saxbîniya xwe mirovê tu wî ka bine warisê wî bine warisê wî. Ew ê te ku wed'ê wan neyê baş ew çavê xwe bide tê miraata vî zirûfî biket. Wextê we ku ew mir wasiyet kir bi te warisê xwe Xwedê çawa tewzî kiriye malê min wisa tewzî kir. Çikû wî destê xwe ya daye li ber wan ev ê tu wek ku yê bêçare ev ê dê ew tewzîa Xwedê kirî li hemiya adiltir e. Heke dê her ket ya li hemiya adiltir piştî hingî ev e ye çi îlac nîne dê her tewzîeke bi saxbîniya xwe hisayeke ya bi Xwedanî qenaet bêjît ev e bo min e. Şnîka ew ê mayî bêjin ez dê ferz kim ez yê mirî me heke ez mirim û eyalê min dê çawa tewzî ke Jinka min ya sax e, kurek min yê hey, kiçek min yê hey, filan min yê hey. Bîst heşta êk ew sax bin ya xwe bide te jinka xwe. Ev ê dijî du hisa bide te kurê, hisekî bide te kiçê. Her ew tewzî ew ku xwe çêkirî bes ew bi feradî yên hewrekî vê gavê ez yê mirî. Ya li hemî adetil adiltir ev e ye, ev e jî wekî me gotî we neket çêtir e. Zor Ya baş. baş ew e ya dî ye. Zor baş. Mamosta hikmet çi ye li dabeşkirina mîratî de piştî mirinê? Yanî û çî dihête dabeşkirin mîrat piştî mirina mirovî? Îslamê çawa gotiye vî dabeşken piştî evet mirît? Yanî êk dê bêjte min ma heker ez ê sax ba ma min dabeş kiriba bîtin wekî vê gavê cenabê te jî amaje pê kirî min wekî xwe dabeş kiriba û hindek bi xwe jî hêlaba piştî mirina min ew sedeqe bît. Hikmet çi ye ku piştî mirinê fere bête dabeşkirin. Ev ilme yani ev ilme û ev filane Belê, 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 belê. Belê. Wallahi ev e wekî me gotê di Qur'anê de serîhê Qur'anê tewzî'a malî ku hatî û pêxemberî jî aleyhisselam tetbîq kirê ev e hikmet yê tê de heye. Êk şon hikmeta û gelek geleke muhîm e ev e ya edalet de hebîtin. Wekî me gotî urfa wî mujtemeyê ew ê wek wextê pêxember tê de aleyhisselat wesselam urfa wan yê wesa bî êk de mirî tin kiça wî de kete girî jina wî de kete girî mirovê tu yî xwîşk û birê xwîşk dê kene girî ebeden mal nagehîte van ne jinê ne kiçê ne xwîşkê yanî ew wek ku digotê jin ya bê terîke bî ev e feyden ev e pitir dikete girî bû çi nagehîte ev e. Îca lewe ev e êkî şiwan zilma bît nav mujtemeyê de tata kir. Wekî pîçekî şên û kejî her nav me de ya may ha. Em bigihîne ser wê. Belê. Ev e ya cahilî ha. Berî îslametî ve cela bi serîhê Qur'anê hatin nes pê îne ev ê te ku dibine waris û hevene kure, kiçe, jine an jin mirî zelam e di tewzî'î ya adil adil bî dê kes xwe la nede te ve. Û wekî dijî kullî mirovê dê zanît aha vê gavê E, ez kê sax im, emrê min ê biye 60-70 sal ev e. E, wextê ez mirim, ev malê ez şû dikim, ev e di yehî te hindek mirov a. E, feîden mirovê piştî mirina xwe. Mirovî divêt kurê mirovî, kiça mirovî, neviyê mirovî, biraz mirovî, îca mirovê hemiyê mirovî divêt xêra mirovî her bigehîte wan ev e. Lê ca di vêre de ew malê we ku ew kesb ket, kum ket û bi dest xwe ve tînîtin ev e, bigehîte warisê sîlê rehmê li mabeyna meyîtî mabeyna miriyayê heyî. Mabeyna wan heyî ev e. Feîden wextê we ku ev e mir yê di qebrê xwe de ev ê tişta nav zeviyê wî zeviyê wî şîn ket, ev ê li seyara wî siyar bît, ev ê çûya di xaniyê wî de, ev ê meselen ratibe wî teqeada we werdigirîtin, ev e habera Xwedayê ev e yê rehmetî ye bo min mayê dê bo dua ket, keyfa dê diyal xweş bîtin ev e. Û wekî dî ev mala jî tebîî xêr e, xêr hindî fira çin, hindî wek ev mala hebît ev xêre her gehîte wî. Zor baş. Em dê va her du peywendiyê wergîn mamosta. Du birader serhêlî ne. Dayika hejî êvar baş. Çawanî bira başî? Ser çavê min zor spas. Destxweşî li bernamê te dikem. Memnûnê te me zor zor spas. Û xêratnamê te jî dikem. Zor zor spas. Here sax bî inşallah. Min pirsyarek hebû Seydayê. Fermo ser çavê min. Servetê mîratî û ewêdiyê. Belê. Bavê min milkî hebû li gundî. Belê. Ser birayê min tewzî kir. Bes me xîşka neda me. Belê. Babê bi saxbîniya xwe tewzî kir. Belê, saxbîniya xwe û neda me xîşka û birayê min halê wan xweş bûn bes êd xîşkêd min ne. Dest dane bira. Belê. Her ev e bû. Û hewe ne gotê yanî hewe ne got vê gavê. Ne gotî bo kîçana kevî bes bo kura dikevî. Belê. Babê sax e yan emrê xwe dikî? Ne bavê min ê sax e. Nûkeyê sax e. Belê sax e bes got bo kîçana kevî bes bo kura. Belê. Û hewe yanî kiça hemiya şî kiriye? Me her pênca şî kirî. Belê. Xwedê harîkar bît înşallah. Zor zor spas bo te. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed êvar baş. Ser serê min bira, ser çavên min. Kerem ke Xwedê xêra te mezin kir înşallah. Rebbil alemîn biheştê tewfîqê we înşallah. Bila me hemiya pêk be. Fermo. Xwedê ji te razî bî te ser serê min. Memnûnê te me. Kerem ke kak Ehmed te pisyarek hebû. Ez xêra domê welê te got kem berî hemî tiştekî û zor zor memnûn im bo vî babetê hingûyîna xwe ser şoşê televîzyonê. Memnûnê te, memnûnê te. Xwedê ji te razî bîte. Serê min got mîratê meselen pênc bira bin an şeş bira bin û du xwîşk bin an çend mîrat bo dikevî. Belê, meselen pênc bira ne û du xwîşk. A û yan jî meselen du xwîşkên û bê babin û bê dayikên aya çi bo ma kevî an bo xwîşka dikevî meselen bo birayê mezin dikevî nakevî ka çawa ye. Belê, du xwîşkê di bê bab û bê dayik in û bê bê bira ne jî. Aya çi bo mama dikevît an nakevî yanî her tiştekê bît û berî wextî jî babê tu wan meselen û mir lêk cuda nebîne. Belê belê lêk cuda nebûyne malekê de bûn. Berî wextî û ew Ew biçîk meselen xwişkayê Xudan li çend mamayê Xudan kirîn û heta dayîne şûyê. Belê belê. Zor baş e. Memnûnê te me zor zor spas bo te. Herê sax me peywendiyê baş e. Ev êkê şiwa bû ku deyka hejiyê behs kerd mamosta yanî bavê bi saxbîniya xwe halet vê gavê hazir e yanî biştê bab jî sax e elhemdulîllah daya biraya hemiya xwîşik pênc xwîşkin pênc in lê bê bar kirîne. Û hêşta bab jî sax e û wez'ê kiça jî lawaz e. Wez'ê kura baş e, milkê xwe ka milkê gundî ye, ka aqar e, rez e, bîstan e, dukan e, turumbêl e, qenepe ye, her tiştek e. Hemî dane ka. He kur hemiya wergiriye. Bes va her pênc kiçê hal lawaz lê bêbar kirîne. Eve ewa ewa me digot aha hêşta hindek Evêt wek li berê îslametiyê xulq Qureyşiya da ku reîsêt muşrika bîn urf û adet û teqalîdêtan hêşta nav me de mewcûd in eve. Ku eve ye bi deta kurî ne deta kiçî. Vêca eve evî babî zilma xwe geleka mezin kir. Zilim li kurê xwe kir ewil jî. Ew kurê we ku ma Bes bes kur dê boçî wergirît mamosta axir yanî boçî kure dê wergire. Temam wî jî zilim kir babî jî zilim kir. Di çita di qebrî de ev heram e. Ev guneha ewil ca Heram e mamosta? Heram e bi tekîd ewil ca çênabê vî malî tewzî ket wekî me got heke kit zeîf im saxbînya xwe misaada kiçê xwe bikin malî tewzî neket. Te zanî şê dibêjitin kurê min kiça min aha vê gavê ya şîkiriye an neşîkiriye an çawa ye bere Xwedê muhtac e ev e mixanyê bûçey kir dawê saxbînya xwe heke ez mirim her xwîşka hewe ye. Bil'ekis bî teve. An kurê min filankes yê lewaza xudan eyal e, ev e min dikanek bû kirî û dayê ya wî ye, ev e zêde pişke ev e ya wî ye, ne terîke ye ev e. Emma piştî wextê wefat kirî aşnîka li bête tewzî kir, kur û kiçe hemiya wekî êk ev e. Vîca ev e wî gelek xirabî kirin. Êkê ji xirabiya ev ye, mirovê vê piştî mirina mirovî, kurê mirovî, kiça mirovî, xwişk û birayê êk bin, heşê ku dû bikin. Di egeleyan bine pismam û dûtmam ev e. Ev e dê çi ket, Mirovaynî ev e dê pitir çi ket. mukum bî. Qeyî bivîtine. Ev e ew bûye sebeb kur û kiçê xwe lê kirine dijmin. Heta haletekî heye êk rabî malê xwe hemîl bi pisaxbîn ya xwe vêca firûte kurê xwe. Te zanî tu wextî de niza rib'ayê çend lê stand çû wêrê da sînê gotê bi xwedê min ev malê firûtiye kurê xwe. Yê zengîn bî jî gelek. Û komeke kiça vî heye yê tey ev e. Û sibhanallah mal ser navê wê tabû kir, evê emrê Xwedê kir. Wextê emrê Xwedê kir me resin li xwişkê re bî li xwe di behgê de şikal birayê xwe kir bira bir kire di hepsê ve ev e. Feyden cemî'ê van mirov bila bizanin ew li cer te'da kir muxalife emrê pêxemberê pêxemberê got i'dilû beyne ewladîkum evê edawet neke edalet nekir. Yadî mefrût ew e ew eyalê xwe we nêzîkê êk û du biket rehmên ma beyna wan peyda ket sera zeviyekê an sera dikanekê an sera malê dinya bila hem dinya hemî bît ev e kur û keçê xwe lê kirine dijmin ev gunah wî gelekî mezin e. Madem yê sax e, nesîhetê me lê eve ye, birayekî ezîz e, dilê me gelekê pêve ye, ev tewzî'a wê kirî betal ket eve, careka dî Ew tişêt betal ket, heker ku ra tesaruf di vî malê de kirbît, yanî firût bît. Qayênin jî ew tişêt an tewîz keteve bo van kiça heke mal mabît, heke nevêt xirab keteve bo tewîz keteve. A an jî vê teqsîmê betal keteve, careka dî pêlît bû piştî mirinê an teqsîmeka adil biket. Zor Eger baş. ewî te'day kir û zilm kir û zilm jî nef Rebbil Alemin ya mezin. Yanî wextê we ku wextê cahilî ne dida jinka. Te zanî vê gavê me jî we kir. Çi ferq mabeyna me mabeyna Wextê wan heye. cehatê de. Wextê we ku Rast. kiça xwe dikuşt, wextê ku kiça eve dikuşt, eve bîye çi. Feyden eynen vê gavê jî malê kiça nade tê. Tadê dil kiçê ket, enev kiçina DAIŞ'ê her ya xelkî ye. Belê belê ma min nevêt malê min çite malê xelkî be. Axir ka te kiça dayê. Çawa min kur heye wesa min kiç heye. Bil'ekis heke kiça min çi di malekê de ew mal biya mala min. Zavayê min biye kurê min e. Rast. Em dê va her du peywendiyê wergîn paşî dê bersiva kak Ehmedî jî deyn. Kak Silêman fermo. Kak Silêman fermo. Dem baş kak Silêman. Seyda başî. Serçavêd min fermo. Min pisyareka cenabê we heye. Kerem ke serçavêd min. Ev me xaniyeke yê bobîniyê ye. Belê. Yê bo yê bavê min wa ye. Belê. Û yê xaniyê yê sê mama ye û çar xişkê heye. Belê. Wekî dibî em îcar û xanî bapîrê min û pîra min her du kid mirîn. Belê. Û yanî mamê min eve teqrîben eve neh heş neh sala yê mirî bapîrê min û pîra min. Belê. E û xanî jî yê babînî ye û yê dibêjît e nafiroşim. Û Mamê xanî te xaniyê min dibêjin e û em senedê nafiroşin. ya ser navê bapîrê min. Mamê te dibêjin em nafiroşin. E dibêjin mamekê min dibêjin em nayên firoşîn. Mamê min êdî halî û şehîdê bes em îcar în. Belê hîn îcar in hîn jî wekû gotî êk ji maman e dê hesêb ke çimku hîn birazan e. Belê ew dibêjin em nafiroşîn bît xanî xaniyê me ye û em îcar în o. Babê we yê sax e? Belê e yê sax e. Belê zor zor supas bo te. Û memnûn û dibêjin em nafiroşîn bêjin xanî xaniyê me ye. Belê xaniyê wan e bes babê te jê zer bêbar kiriye tî? E babê min ê bêbar kiriye. Zor baş zor zor supas bo te. Memnûn. Serçavên min. Kak Salar êvar baş. Kak Salar êvar baş. Kay Bulbul çonî wekî. Serçavên min fermo bira. Kay Bulbul min jî pisyareke te ye. Fermo serçavên min bira. Ew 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 xwişkê mirovî efî ke mesela nezê. Xwişkên halê min ê xweş e. Bila bo te bîtin. Aya mirov di tewîzo ti mesela. Mirov jî dêtin harîkariya ke tiştekê diyan. Hediyekê tiştekî çawa? Belê, xwîşkê tu efû kirî û bi rezamendiya xwe bêyî kevî te taye şermê. Ez efû kirime gela min ji meseleyê hey. Bes ez efû kirime te got bila bû te dît halê min şê te xweş kire. Belê. Zor baş. Memnûnê te me. Me peywendî heye hevalan? Zor baş. Kak Ehmed behsê hindê diketin yanî heker pênc bira bin du xwîşik bin. Dê çawa mîrat hête dabeşkirin û di heman dem de heker du kiç bin, di malekê ve bin deyk û babê tu wan mir bin. Deyk û bab mir bin li destpêkê û ew her du kiçe bi tenê li paş xwe hêla bin. Li pişt xwe hêla bin yanî çi kur nebin. Û mama ev her du kiçe bi xwedan kiribin heta dabine şî. Milk û malê va babê bab û deykê va her du kiça bo kê çîtin? Mama çi hesa tê de heye? Em nizanîn wextê we ku bapîrê emrê Xwedê kirê, babê van kiça an van kur û kiça û mamê wan ka malê xwe lêk vekiribî an Bêjît me lêk venekiriye. Lêk venekiriye. Lêk venekiriye. Hemî têk daye. Engê mefrûd ew e aha vê gavê hesêb ken şinîk şewlîka bapîrê emrê Xwedê kirê. Belê. Li wêrê vê rast. Belê belê wextê Hêşta bab û deykê di va kiça sax in hêşta. Belê belê. Wisa hesêb key. Bapîrê emrê Xwedê kir. Ewil ca dê berê xwe danê wextê we ku mesela Mîrasê bo mirovê têt lazim e ya şamil bît. Ew mirovê mirê ka dayik û babê tu berî wî miribîn an piştî wî mirine. Zor giring e. Em dibêjin berî wê tu yê, pîr û bapîrê tu yî, dayik û babê tu yî, berî wê tu mirê. Şinîka evê tu mayî xwîşkên, biran e, jin e, ka kî ne. Eke jina wî rehmetî ku bapîrê ya sax bît, çiku eyalî heye heşta êk bo jinka wî ye. Belê. Heştê êk. Heşta êk. Belê. Her heşta êk ya ya pîrê ye. Belê. Şinîka mayî wekî vê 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 metelê ya li li babê van kiçan, babê kiç û kura û mamê tu yê. Şinîka mal serwendê te tewzî kirin. Çend kur in? Em dibêjin çar kur in. Çend kiç in? Du kiç in. Her du kiç dê hisêb kin bi sehemekê û çar kur jî çar in. Ev e mîne pênc sehem dê serwendê te tewzî kirin ev e. Her wisa heke du çî du kiş tenê bin. Du kiş tenê Du kiş tenê bin. Ev ê emrê Xwedê kirê ku malê wî ke, ka bapîr e, ka bab e, ka ke. Heke miriye du kiş tenê tey ev in kişa du thuluthê di malê bû kiçan e. Ev ê dişnîka ka bira hene an ne meyîtî. Belê. Kur nîne. Nînin. Heke kur heban bû wî bîn da lîzzekerî mithlu hazzil unseyeynî. Nîne, hingî du thuluthê di malî bi van du kiçan e, çiku du ne, eke êk bi da nîve gehîtê, du ne du thuluth dê gehênê, ev ê mayî ka bira hene, biraza hene, di nesebê de hingî ew dê bi wan bît. Mamê teyn, belê, belê, birayê teyn. Yanî birayê meyîtî. Belê, belê, birayê meyîtî ku dibine mamê kiça. Mamê kiça ne, birayê meyîtî ne, hingî ew mamê kiça, Bes heke wek ku em bijîn ha wisa bît vê gavê. Belê belê. Hingî du thuluth bû van her du kiçan e yê tu malî ew thulutha dî bû birayê me. Zor baş e. Heger zêdetir jî bît paşî bila bêne dev cenabê te pitir şilûfê wergirin. Kak Silêman behsê xaniyê babîniyê diket. Xaniyê bapîr bapîrê sax e. Piştî bapîrî meselen çar kur yan sê kur yê teyn. Bapîrê mirî Xanî bêjin yê babîniyê. Mam du mam in ka mameke çende destê xwe dane ser xanî, xaniyê min bi tinê ye. Birayê dî hîn çi hesanîn in di vî xanî de. Çêbît êk li dev xwe em bêjîn lê têt, şêt, yê dî hemiya nefî ket û birayên wî biçîktir kirêdar e yan yê ji wî meztir kirêdar e, bes êkî hema yê gotikî yê min e û yê min e. Çawa dê serederî digel vê digirin? Aye yê wî ye? Ev xwe umûme em bêjtin nîsbet bal terîkey aha nehêlne pîviya axiftina televîzyonê de. Belê. Em bêjinê Çimku ev. dibît evî ber beramber tiştekî dî wergirt bît Tamam yanî. bizzabit. Em bêjinê etraf hemî pêk ve ka kî ne weris ve herine dev seydayekî. Belê. Elhamdulillah bajêrê me tijî seyda ne ku vê ilmî gelek taza dizanine. Belê. Peyve biçine dev ka bo şîdgehî te van van bi xwe helgirtiye bo şînade ne yê dî. Bes ela kulîn eke vê gavê ev xanye yê bapîrî bît. Eynî wisa em dijîn bapîrî heke wesiyet nekirbît. Heke van mirova kurê tu kese çi pare tê de ne şûl tê de nekiriye pare nekirine tê de yê bapîrî bi tenê bît ha. Çiko hinde car eve bapîr e an bava bes kurê tu şûlê digel kirê. Kurê tu pare dikiriye tê de. Rast, masrafê lê kirî. Bav yê saxe pare hemiyet kurekî wî ne ev e. Hingî lazim e van milahezata mirov zanît ev e. Lê celewa umûmen gava biya teqsîm. Şilûva mezin vê pê pê. Rûniştina kom. Etraf hemî pêk ve rû naxarê da ew sêda tê bigêt. Bes umûmen em dibîne ke ev xaniye yê bapîrî bi tenê ye. Kesê çi tê de nîye. Eynên wisa wekî mesela berê bîr de hisêb bikin emrê Xwedê kirî çi werise ne. Eger jina wî ya sax bît dîsa heşteyek bû ye. Eger ya mirî bît ew saqit bî çû ev e. Yanî berî wî mir bît ha, berî bapîrî. Ê, şinîka mal wêrê kur û kiç wî hebin, hingî her kurekê du sehm diyenê, her kiçekê sehmek gehî. Belê, belê sehmek. Zor baş e. Kak Salar behsê xalekê dike dev min gelek a giring e. Yanî ev rû ket bît hindek xelik bi vî şêweyî jî serederiyê digel kiça xwe diketin yan em bêjîn bira digel xwîşkên xwe dikin. Yanî xwîşkê ez efû kirim. Hema gote min bira bila hemî bû te bîtin û min nevêt îca çi halê min ê xweş e yan jî kefta tayê şermê da ku şerm diket ji birayê xwe wergît yan jî heker ji birayê xwe girît. Hizir dike dê dilê wê û birayê wê lêk mînîtin. Yanî vê di vî haletî mirov çendê hişyar bît. Mirovî li malê babîniyê efû diket, bêjtê min tu efû kirî, ew hesab gehîte min hemî bû te bira. Tamam. Xwedê eve cihê hindê ye lazime însan yê hişyar bît. Wekî me gotê ev xet nav me de eve lazime seytala ser bête kirin nemînîtin ev urf e. Eve urf e dê peyverîna xarê behye Babê wê yê mir e û keçik jinê dilnazik e. Belê belê yanî mirov wê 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 Îstiğlal şûr neketin belê. Îstiğlal ken û dê rû naxarê şnîka te hendî tişarazan e pîra jinekê an êkê gotê hî filan jinê çenda bi eqil bî. Babê wê emrê xwe dike hendî birayê tu hatinê. Belê. Dewa girê tu negirt. Boçî hewa dê çi cara neyim çayekê li mala ha vexwim. Dê malê bavê çawa ji malê der êxim ev e. Hindî hatinê newergirt. Geleka bi eqil bê ev e. Rêk mala xwe mala mal ba xwe qet'a nekir ev e. Ev e hingî gunehkar e. Çênabî. Ez bêjim ya bê şik ev e ye. Her kesî vêt xwe ji vê gunehê xilas ket, vê urfê bedil ket. Ew şivan bît. Pêxemberê gotê ew kesê rêkeka ya baş danîtin bo mujtemeyê heta roja qiyametê ew xudanê wê xêrê ye. Muşterîket gel wê xêrê. Ya baş ew e, wextê behê xilas bî û zirû bibine adî, ew ra bîtin ka çi tişt heye, heke pare, parê di xwe tewzî ket, hisa xişka biketa zarfê tu wan da û pişîngê hêdî ka biçîta mala wê, bîjtê xişka min ev e malê bûye Xwedê yê daye te. Heke gotî min evê be, ne ne, pêle, pêle. Heta sibehê di sibe çar rojê dî tev yê bi xwe pelîre, tev yê xêrekî bavê xwe pê bike, Pişingê te çi ye welê bike. Yan jî heta em bijîn gel zalamê xwe rûn nexwe têkgehin, lêk têkgehin çimku Belê ew berpirs e li te jî. Belê belê. Ji ve hindê dibijne em nadeyne te tu şi dikey we bike jî em nadeyne te hem. Belê. Hindê jî ew ê Wê gavê ew sîla rehm qet'a bû. Ew ê sîla rehm qet. Wê dibêjin jî wela ez efû kirim nîzbeka mezin vî new'iyê heye ve. Nazan heta bi xwe dibêjtê tu xişka min e, tu kiça wî babûyî heqê te ye. Te zanî tu bi keyfe xwe te vê ew para ku te şin vê dê dema te bi xwe bibe ve te zanî te vê jî malê tu her ya malê tu her dê ê û şê filan. Ev e lazim e welê bike payê şermê nemînît ebeden. Heke bi çend roja zalamê jî wê ji tekbîra xwe kir gotê wela halê me yê baş e me minet pê nîne ew zeîf e hema bi xêra xwe em dê deynê hingî em dê bijînê mala te ava. Zor baş e. Bes milahezeka dî. Belê. Wextê kir ji malbabê derket, çû dev zelamê xwe, xwestin biye xudan eyal. E, yanî tu bar dikey dilê wê neçite malê babê wê. Heke birayê wê bi xwe bi saxbîniya xwe seyara xwe bide te kurê wê, em dide ta babê wê, tu bijî keyfa wê xweş nebî. Hindî dinyayekî. Eysê tam hindî dinyayekî ev e. Ev e hemî tayê şermê têxine ve. Zor baş. Hêviya me ev e ye, ev urfe bête bedilkirin. Nemînî te ne. Zor baş e. Dê va her du peywendiya jî wergirim. Her çende pisyarên me gelekên mayîn ew ên ku me bi xwe em bêjin diyar kirîn lê birader jî serhêlê ne. Dayika Arî êvar baş. Dayika Arî fermo. Bele. Kerem dayika Arî. Serçavên min fermo. Sal dayiko bû ya bro. Belê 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 belê. Arî Bose. Eke Dengê dayika Arî piçek bilind kene. Belê. Heft bira ne. Belê. Û pênc xwîşk in. Belê. Erê ew ê ew ê dudo jî bi roho lê wan ê xweş e. Belê. Hindek hoyê hindek wan e. Belê. Û ew hemiyê dijin me bes xaniyekî heyî bû. Belê. Û hemiyê dijin me hesab xanî de hey. Me. Û sê du xîşkêt me ne şikirîne. Belê. Û sê şikirîne. Belê. Û bavê me jî bavê me jî nemaye. Belê. Ama eva Belê. pirsyaran kodê tu pirsyar. Zor baş. Zor zor spas bo te. Deyka vînayê jî dê wergirîn hevalan. Alo bira çawan î? Serçavêd min. Bira ez kirêdar im û Belê. xezîrê min ez ava emrê xwe bigirî. Xwedê efû ket. Belê. Memnûn û ez dayika çar pênc eyalê me û eyalê min e nisax ez ê binî îcara. Belê. Wexta xwe xezîrê min mirî gotê xezîr xwe neke. Belê. Û tiyê di me xiratibê teyn û xaniya xwe yê hey û Belê. û em kirêdarên ê bin mezelekê be. Belê. Û zelamê te? Zelamê min neşêt maya xwe tê biketin û kurê mezin e jî. Neşêt maya xwe tê. Yanî hîn bêbar kirîne iş. Malê babîniyê. Bele xwe çi nabijin ne bên bê ne bên nane. Bele yanî gotîne hewa hîn bêbar. Bele. Zor baş e. Em dê peywendiyeka dijwer hîn hevalan bila bîte dîmahîk peywendî. Kerem ke Dilvîn. Çawanî Seyda baş î? Serçavê min zor spas. Xêrat me Seyda jî dike. Memnûnê te me. Seyda tu bûyî bavê ferq dayik û bavê ferq xweş dayik çi dibêjî û ew ew bavê yanî ew bira ferq xweş dayik nabeyna xwişka de dikin dayik û bavê lê dimirin û malê xwe lêk vedikin di haş xwişka mîn didin. Belê. Memnûnê te me Dilvîn. Zor zor spas mamosta evroke zorbeya wa jinka û kiça em bijîn telefon kiriye diyar e di nava civakê me de bêbar in û dibîtin xedir lê bête kirin çinku hemî ebûn yê nerazî heqîqet yani yekê ji wan a deyka arî behsê hindê dike dibîjtin em heft me heft birayê teyn em pênc xwîşkîn em xudanê xan yekê bi tenê ne Çawa lêk vekeyn? Hindek halê wa xweş e, hindek halê wa nexweş e. Bît hindeka vêt xwişik lê bêne bêbarkirin. Yanî eve jî wekî hemiya ye bes em dilê wê jî nayêlî. Tamam. Ew jî eynin wisa wextê babê wan emrê Xwedê kirê, bizanin kane ev xwenya yê babê wan tune ye sirf an kurê tû jî şûl tê de kiriye an parekirine tê de. Em dibêjin heke yê babê tune ye. Belê. Vê haletê de. Hemiya di gelekî ava kirî. Hindî şiyay em bêjîn ka bilok Ev înane. dibîte mişkîle. Belê. Ew ne ev hingî dibîte mişkîle ev. Heke hemiye şûl tê de kiriye, lazim e nîzbê bizanin. Nîzba babê çend e û nîzba evê şûl tê de kiriyû, evê wekû pare tê de hay, evê pare dayê xudaneyê xwe û parê xwe yê hisa tê de. Besê de vêrê bibûre me hemiya serê xwe pêk veyê daye bin vî xanî yanî kesî ji me şûl pê tê de nekiriye ku parê xwe. Me hemiya parê komê babê ka me çi şûl kiriye yê kiriye di vêrê de. Me hemî ew ê li xanê serf kirî bû wekî ku em li bin bijîn. Temam ji ber vê çendê me got ke direseve haletê tosa etraf peyve biçine dev seyday. Belê. Û dê bêjinê li vê haletê de wextê wekû parê xwedayê kanê bi xêra xwe dane babê xwe kiriye vê xanê re bi teberral dev xwe an vê niyetê hiseye tê de. Çêdû te cî min got ke te hinde cara pare hemî yê dikurîne. Bab yê sax e. Û hinde pare jî yê day. Bes pare hemiyê dikurîne. Çê hemiyê babê nîne. Bes vî kurî wextê we ku pare lê serf kirê kam niyeta ew hisaya tê de hindî pare dixwe an pare bi xêra xwe dane babê xwe wextê mirît milk hemî dê yê babê bît. Vî haletî de em dibijin heke ev xayenya hemiyê babê bît eynen wisa wextê babê emrê Xwedê kirê ka jina wî sax bî ka dayik û babê tu sax bîn heke ne bes hebin û kiş bin Ev kure herêkê du sehem, kiçe herêkê sehem. Zor baş. Evê ceşnîka dê şaxanî tewzî ken, lazim ew îtîfaq ken. Hemî gelek bin. Îtîfaq ken. Wekî deyka vînayê ku dibêjtin em hatîne bêbarkirin û xezîr ev e çar sal e mirî û kurê mezin e yanî ev e deyka vînayê xêzana kurê lê hatîne bêbarkirin û kurê mezin jî neşêt yan heker gel birayet xwe baxivît vît kêşe mezintir lê bêt yan em bêjin dilê wa pitir Lêk mînî sera xaniyek yan sera milkekê malê dinyayê û qirêja desta. Temam. Ê mefrûd eve ye pey ve wekî me gotî Belê belê. Seydakî bû bêjin. Wekî hemiyên diye deyka vînayê lê min her vî ez gehîn me seydayê da dilê te nemîn. Heqet eve wekî û tîpê di vê rûniştinên dîr û dirêj in. Pisyara Dilvînanê babê ku kurî yan kiçê yan xedirê li kiçê biket kiçê bi çi nebînît kiçê piştguh ve pavêjîtin çing û kiçe û min daye em bêjîn şî maleka biyanî û heta dîmayê çend eve tûşî guneheka mezin dibît mamosta eve guneheka çawa ye derheqî wê kê de diket û kiç û kura lêk cuda diket û dilê wan lêk nexweş diket. Xwedê eve her ewe ye şalîka eve pêxemberî gotî edaletê li mabeyna eyarê xwe bikin Û pêxemberî gotinî, Înnemen nîsa'u şeqaîqur rîcal, şeqaîqur rîcal, û berê xwe bidenê ka çawa Quranê qedrê kiçê girtiye, ka çawa pêxemberî got Esim ew kesî du kiça bi Xudan ket û terbiye biket û heta bide te şî, eve dergehêt biheştî bû ved binişî di biheştê de hevalê pêxemberî bît. Te zanî yanî xudankirina kiçê bi xêrtir e şiya kurî ev e. Vê ji wextê di vê re de êk rabîtin malê nede te kiça xwe bide te kurê xwe her ev e ye şalîka me gotê zulm e. Zulm e û wekê dî ewî ew xişk û bira lêk kirin kirine dijminê têk hindê saxin. Zor baş. Mamosta bo çî du sehem bo kurînet îslamê de? Boçî êk bo kiçê ye? Bît gelek vê gavê bêjin evê pisyarê Seydayî bike çinku em dibînîn eve îslamê xedreya li kiçirî lewma ev rûke mirov jî ser heman rêkê çin û xedrê li kiçê dikin, kiçê ji bîr dikin. Yan jî me xwe têne gehandin. Êkî ji misîbeta eve ye îslam nehatiya heta xandin. Nehatiye xandin. Ji ber vê çendê aha vê gavê wextê wekû cihekî wekî Elmanya, cihekî wekî Amerîka, cihekî wekî Brîtanya ku cihê pêşkeftina wan vê gavê dinyayê de wextê wekû ev tiştê tosayê îqtîsadî bû tête xandin ewan bariye pehê ku ev e hel e. Wextê berî çend sala ev li neksa îqtîsadî li Ewropa hemiyê day hemiyê day ev e wan got Amerîka got li îlama ciya got ya li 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 Brîtanya got em muhtacîn vê gavê îqtîsada îslamî bi xwe faydeyê lê bibînîn ev e. Boçî şerîkatê yêt îslamî ev li binûkêt îslamî Ebeden zarbe vê ne. Bûçî yên me yê te re bê zarbe vê kevte ve. Eve îslamatê wextê hatê menhecê wê menhecekê selîm e. Menhecekê hat danan gelekê nacih çiko Xwedêyê danay. Eve bûçî Pêxemberî gotî î'dîlû beyne ewladîkum. Edalet çi? Edalet eve ye, bere Xwedê. Evî mirovî emrê Xwedê kir. Evî kiçekê heye kurekê heye. Eve kiç e, bere Xwedê. Wextê babê wî mir dê malê xwe wergirtin ew kiç. Heke bab, heke birayê wê mir, dê malê ji birayê xwe wergirî dike xwîşk. Heke dayika wê mir, dê malê dayikê jî wergirî dike kiç. Heke ev e dê şîket kur dê jinê înîtin. Cemî'ê mesarîfên vê kiçê hemî li ser wî zalimê ne wê tişta mala wî de. Aha. Û cemî'ê mesarîfa birayê wê dê serf ketin heta bi xwe jinê tînîtin ev e. Wextê wekû bîye jin çû di malekê de, Ew malê wekû li mal babê yê babê ku nîveka ya biraya diyal xwe birey ma di berîka wê de çantê wê de. Boşî sekene wê, xarina wê, vexarina wê, cilkê wê hemî mesarîfê wê ser zalamê wê ye. Fêde dê çil vî parekê ev pare dişê dikanekê pê veke, dişê meşrûekê pê danîtin beyna me kur ne, kur şnîka dê mesrafî kete ve. Ca di vê nahiyê de heke zalamê wê jî bimrît ew yasax fêde her dê malê ji wî jî wergirît. Vija hinde cara rubu'e, hinde cara thumine hebe. Feyden eve çend cara jinkê wergirt û çend cara mesref jî ewê wergirt û kur her yê serf ket. Evê di gazinda dike. Gotî bû çî îslametê pitir da kurî neda kiçî. Wextê me got şerh kere dimînî tizra xwe ket. Divî pay îslamê teada li kurî kirî. Rast e. Piştî evê şilovê dibînî. E ne li kel e bo çî pitir da kiçê bo çî madem masarîf hemî yê di kiçê li ser hindekan e ew kurdê saf ke pa teada li wê ye ve. Yani qezdiya qezda tu wan razî ke razî bes waqi el emir heve ye. Em dibêjin wê jî ki Rabbil Alemîn miraata ya zirûfê di jinê kirin yê di kiçê kiç ya zeîf e. Me vê me vê ne wekî kurî ye. Rast. Ya zeîf e. Lewa di van hemî zirûfa de mesarîfê di kiçê hemî li ser zelamê wê ne ev e. Zor e. Me haletek heye em bêjîn şerîetê îslamê de ku pitir bigehîte kiçê yanî kiç pitirê werbigirîtin dabeşkirina malî de pitir bo kiçê biderkevî yan bo jinek a kê em muhîm em bêjîn mê pitir bo mê biderkevîtin ku bo nêrî biderkevîtin. Eve êk şon halata eve ye umûmen dîmayê kiçê pitir wergirtî. Dê êkê hey êkê mirê kiçekê hey û birayê tey mesela. Wextê vê kiçê nîveka malî wergirt. Ev ê dê hemî bû birayê meyîtî bin, îhtîmalê hey kiçê pitir bît. An du kiç in, du thuluth malê dê bû van her du kiça bin. Hingî dê ser mama û da bala bît, ne şerte çend mam. Hemyan ev e. Hinde cara hewsa ve tête ve yê kiça pitirtir lê têtin şiyê kure. Zor baş e. Haletê em bijîn bêbarkirina yan newergirtina nevya ji malê bapîrî. Biçî mehrûm bin. Belê. Boçî dihête mehrûm kirin? Eve jî ke madeke yê îqtîsadî ye, yê ew e, yê wekî em bijîn an ya qanûnî ye ev e. Ev rêkê mirov pê dibine werisên meyîtî berê Xwedê. Ev e meyît meyil vêr e. Belê. A. Û sax dibine warisê ya an mirî dibine warisê saxa kî? Sax dibine waris mirî. A. Ev neviye, ev neviye. Di çagehî de bapîrê xwe, wastê babê xwe, Babê xwe, babê wî, babî yê mirî bapîrî ye sax ve bil'eks bapîr warisê wî ye. Ew neşe tefrekê bike pişt û pişt bîta warisê yê bapîrê xwe. Ev di vê haletê de me mirî kire warisê yê saxî. Feyn ev di vê re de. Me gotî mirî wextê tu mirî tin. Ew rêkê tu waris pê dibine waris çend rêkê kin. Ê kişave ye bi erebî dibêjinê el binûwe ya dî el ubûwe ya dî el uxûwe êka dî el ume. El umûme. Ev e van hemiya de te hindî tindek pê saqit bîn. Bo çi dê saqit bîtin ev e? Dije bo nimûne ya kurî. Te zanî. Ev e vê gavê êk mir neviyê hey bes şikur nîn. Nevî saqit nabît. Saqit Çimku çikur nînin. Ti rêka wî re kesê ji wî qewîtir nîne. Rast. A. Bes vê gavê het rêka wî re ku dibînê binûwet yanî rêka kurînyê. Babî wî bapîriyê mirey ev e neviyê hey te zanî û kurey jî yê hey. Evî meytî bapîr kur jî hey kurê kurî jî hey. Kurê kurî derecekê dûrtir e ev e dê wî saxit ket. Her wisa rêka ya ubuwetê êk mir bab yê hey û bapîr jî yê hey. Bo çi bapîr dê saxit bî pa. Esa ya wî jî ha wekî neviya. Êk mir babê wî yê saxe û bapîrê wî yê saxe. Bapîr dê saxit bît. Eyne ka çawa nevî saxit bît, bapîr saxit bît. Bo çi? Çiku êkê şû nêzîktir yê hey bo vî kurê. Evî kurê emrê Xwedê kirey, bab yê hey dereca yekê, bapîr dî firahat dereca duyê ye, dereca yekê muqeddeme ser derecaya duyê, bapîr dê saxit bît. Êkî mir du birayê tey. Birayekê dayî babî ye, birayekê bab da ye. Birayê bab da nêzîktir e, an yê dayî babî? Yê dayî babî. Fêden vê haletê de evê bab da dê saqit bîtin çiku êkê şûyê qewîtir yê hey. Dumamiyê tey, yê mirê dumamiyê tey. Êk mame yê dayî babî ye, ji gel babê wî, êkê babê da ye. Hingî evê dayî babî, ev e bi du rexe digehîte meyîtî. Bi dayîkê û babê herduka, yê dî bi rexekê digehîte, qewîtir e. Fêdenê yê qewî bi cîhetê qurbê ve Dê dûr dê saqitiyetine ve. Vije eve alem vê hizra dîna kir, bev vê hizra ya ne vê tenê bikir. Gel wê çendê? Berê xwe de kitêbên me de ya dirist eve ye. Vê gavê eve bapîre yê sax e, kurê wî berê wî mirî, nevî yê te yî. Em dibêjinî heke tu bimirî hosa malê te negehîte neviyê te. Tu êkî ji du tişta bike. An reve tewîz ke bo neviyê xwe. Ya baş ha, An tewîz ke, bêje filan xaniya xwe min da neviyet xwe bi sax binya xwe. Durist. Ne muşkile nemît. An jî wasiyet ye. Wasiyet ke ev kureyê sax e. Bêje wasiyet ke bêje heke ez mirim, meselen neviyet min di cihê bavê xwe de ne. Hingî ev aha dê tetbîq bîtin. Zor baş e. Di heman halet de heker kur mir babê sax e. Kur mir babê sax e. Bab dişêt milkê kurî çend bigehîtê yan ew babe Tê te bêbarkirin çinku ew kurê mirî wî eyalê hey. Bizabit vê gavê de êk meriv babî wî sax e, zanî heke li eyal hebîtin vê haletê de sidis digehîte babê. A heke eyal hebîtin. Şeşê. Li şeşêk digehîte. Şeşê êk digehîte babî. Bele heke eyal nebît an kur nebîtin hingê ew malê yê neviyê wî an kurê wî hemî digehîte wî. Zor baş. Mamosta. Mirovek mirovekê bi kujît dê bîte warisê wî, bît nêzîkê êkin yanî kur û bab in, bes babê kurê kuştî yan kurê babê kuştî dê bîte warisê wî. Ev e Pêxemberî emir kir aleyhi selatu weselam gotî, Mena gotina Pêxemberî gotî qatil nabîte warisê meqtûlî, xwe bêdestî bî jî keve mutlaq. Xwe bêdestî jî bî. Hadîsa seyarê bît babê xwe Di gel yê mirî. Di gel yê mirî nabîte warisê meqtûlî. Bo çî? Eve sîre rehmet mabeyna mirova de lazime hebîtin. Ev derge hate girtin, êkî zengîn e, babê xwe de'm ket, zîka damal bo wî bibimînîtin eve, neke les lê bêde kirin ji ber wê çendê kuştin jî ya mezin e, Evet şerîetê îslametê de gava êkî ey kuşt ew wî mehrûm bî. Bes bêdestiyê mamosta. Xwe çawa bît bêdestî bît Tirimbêlê de yê bila xwe tilimbêl bîte wextê wek û tiştêt qanûnî fiqhê îslamî xwe qanûn jî wextê danîtin bêjinê dê qet'eket êcarî hema êcarî îhtîmal yê heye hindek halat bêne be bêdestî bît însan dê xwe zî gehişt bayê yê bo dikete girî bes derge lazime bête qifilkirin ev. Zor baş. Mamosta dayê min berev dîmahêkê ve hat. Sebaret vî babetî heke cenabê te peyvek hebî tu şeyî kerem key. Wala peyva min eve ye ez gazi dikeme hemî van kesa evê tu wek ferq û cudahî dikin mabeyna eyalê xwe mabeyna xwişk û bira bila tobe kin ji Xwedê bitirsin. Ev urfa cahilî bila bimirînin bila rehmê bi kiçit xwe ben saxbîn ya xwe tiştê xwe nedene kuray kiça mehrûm kin. Heger bab mir bî wekir bijî nasihetê min van kura eve ye Tewbe bikin, qiyameta xwe xweş kin, evî malê bo xwişkê xwe bi zivrîn nebe, dilê wan xweş kin. Ez bêjim dinya ma çi hema, ji bîrê xwe gunehê jî hema. Heke vê gavê kurêt min û kiçêt min û birayêt min û xwişkêt min û peyve mirînîne xarê çayekê li mala ka yek şon em vedixwîn, bo min bi dinya hemiyê tînî teve. Herê qîmeta wê malê bo çi ye? Xwişka wî digel wî neaxivît, xarzê wî digel wî neaxivin, birazê wî digel wî neaxivin. Ew mal bo çi ye, bi çi tînî? Ez bo te nimûnekê bînim min vê bisilmaniyê çawa ye. Wextê em kevtiyet ezmê da sala li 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 not û li şeşê û heftê û filanî min wekî halê xweş bî gelê dên gel hevalê xwe kiribîn. Ê li seferê bî hata mal ê ki şiwan deyndarê tu nehate. Sîr heval kê filan kes bigerîne. Got bi xwedê şerim ket bit. Got bûşî got bijî deynê wê li def min. Got bê ez dê filan rojê deme te. Ez neşim em şermê lê dike. Got dê telefonê bû bike bêt. Heke neyê da ez çûme def. Îcarê wî got çi got? Got tif ser wî malî min û hevalên min jey vedikir. Rast. Telefona wî kir gotê bira bijî tu ev kirê şû wî deynî. Bes bê bê hedef min an ez dê ême hedef te hebe. Malê dinya hewsayê xweş e. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Peyvê te hemî bi zêr têne nexşandin heqîqet. Em jî gelek ji we memnûn în ku hewa derfet da me ev mewdûê gelekî hesas û muhîm bo xwîşk û birayê xwe em bêjîn. Zor zor sipas mamosta. Belê bînerên hêja û xweşê vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewa êvara badînan hîvî dikim em şev me piçek xizmeta wê yên berêz kiribîn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernamey mala we ava. Zor zor sipas.